Belê temaşevanê hêja li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim Amerîka li cem mêvanê xwe Doktor Mehmûd Ebbas şirovekarê siyasî. Dem baş Doktor, derencamên civîna sêalî ya di navbera Tirkiye û Amerîka, Tirkiye û Rûsya û Îranê de hûn çawa şirove dikin, li ser çi li hevdû kirine? Silav û rêz. Ez bawer dikim li hevkirin ser mîdya tişteke hatiye gotin bes ez di mêzên di warê praktîs de tiştek li hevkirin nehatiye kirin. Ya yek emîn ku li hatina nayê kirin di navbera Putin û Erdogan de xweşik hate zelalkirin bi taybet ser piştgirêka Idlibê. Bes ser piştgirêka Rojhilata Furatê Ez mezêm ku nêzîkbûnek di navbera Îranê û Tirkiyê de hate danîn ser pirsgirêka miletê Kurd û bi taybet ya Amerîkî di hundirê wê de de. Lê nû her du digihine armancekê di vê xala he de. Bes hemberê wê ne ez ez nimeyz yanî li gor axiftina ku hate danîn û biryara ku derkete ji hersê civîna hersêka didê xuyakirin nû Îran Hinek gav bi ser Tirkiyê li berda bes ya bêhtirê wê na ku Tirkî gelek tenazul kiriye ji herêma Idlibê û em dimeyzênin ku belkî ew bazirganiya ku di navbera Ğûta û Idlibê de hate kirin îro Tirkî dixwaze dîsa wê bazirganiyê di navbera Rojhilatê Foratê û Idlibê de bike bi Rûsya bi taybet re. Lê ez xwe dimeyzênim nû ti levhatin nekiriye ji ber wilo jikê gelek mijarê dî xeyrî mijara Sûrî hineke dî şirove hate kirin di hundir wê de ez dimeyzênim nû dî yek yanî ev civîna ha ew ev kongra hay ku danî yek ji we her pênc kongrê ku berî niha da danîn tiştekî nû wê ser ser meydanê nebe yanî ev Axiftina Erdogan piştî kongrê in welahî dîsanekê dubare kir in wextê ku Amerîka biryara Baş e birêz Doktor Mehmûd, gefên gefên Tirkiyê, gefên serokê Tirkiyê heta çi astê wê têkevin warê cîbicîkirinê de? Îro ragihandibû ku di heta du hefteyên bê de heger negihîştin derencamekê ew ê planên xwe yên taybet bi cî bikin. Ew gef heta kîjan astê wê têkevin warê cîbicîkirinê de? Nega dîsaneke axiftina propagandaya medyaya Erdogan ji alîkê ve dixê berjewendiya hilbijartina ku di dema werê de di Tirkiyê de di alîkî ve dimêjênê ku bingeha wî na li hundirê di hundirê partiya wî de kêm bûye dixwaze hineke nû denê û ya esasî ya rasen jê de Ino ev penaberê Kurd penaberê Sûrî ku di hundirê Tirkî de û metirsiya penaberê ku ji Idlibê derkevê eva hetiman zordestiyê dixe serê wî di destê wî de ku bêhtir axiftina xwe gur bike ser Tirkiye Amerîka belkî Amerîka berjewendiya wî ew daxwaziyê wî qebûl bikin lê tiştê ku da xuya kirin Berpirsyarê Amerîkî xweşik da zelalkirin in û in û tiştê ku Tirkî Amerî Tirkî dixwaze çavnêriya ser sînor îro me ev ev cara pêncaya em dimeşin ser çîn dimeyzên ser sînor tiştek nîne. Encuma encûmanê xwecihî hatine amadekirin dua sînorê ku dixwest 5 kîlometre va tê amadekirin yanî ew proses dimeşê. Xwe da xuya kir xweşik in û ev daxwaziya Erdogan ku dibêje in û heta kûrbûna sihî ya 40 kîlometre weke wezîrê wî gotî Weke niha di vê biryarê de di vê kongreyê de tiştekî nû da xuya kirin. Ino em dixwazin heremeke ewla ava bikin di hundirê wê de Dêra Zorê û Reqa jî bê yanî ew dixwaze bi taybet ino va penabera cihkî ji war peyde bike wa penabere Idlibê cihkî ji war peyde ke û di demeke gelekî kurt de lê Rûsya û rejîm Îro demê gelekî zû dikin, dixwazin pirsgirêka Idlibê zû xilas dikin. Erdogan ser vê na gelekî dilezênê. Ez bawer nakim wê tiştek bi ser keve. Piraniya wê na ser mîdya tiştekî nû nîne. Yanî ne di kongra wa de jî û ne di axaftina Erdogan bi ser mîdya dê bê. Ew tê wateyê ku herêma aram wê feşel feşelê bîne ji ber ku Tirkiye daxwazên xwe hene dixwaze heta 20 yan jî 32 kilometran derbasî nava xaka Sûriyê bibe. Û Amerîka jî di ji aliyê xwe ve wê yekê red dike. Ew tê wê wateyê ku herêma aram na naçe serî, wê feşelê bîne. Kak, feşel ji Tirkî re di daxwaziya Tirkî tê feşela kirin. Yanî daxwaziya Tirkî bi rastî gereke mirov ez ê li vê dê tiştekî nû bêjim. Ez bi xwe dimeyzênim ino lêstikek di naqaba Îranê û Tirkî de tê kirin ser piştgirêka miletê Kurd bi timamî. Yanî di daxwaziya wana û hebûna miletê Kurd di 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 Rojhilatê Foradê de lawaz bibe û bibe yanî em bêjin. Miletekî ku bindest bê weke bêçil û berîn ha di Sûrî de di rejîma Beşar de bû. Eva ha prosesê dike ji ber wilo ji kê tu dibêjênê di yek ji beryarê ku axiftina wayî dawî derket dibêje dibê heta em îdara azatî jî qebûl nakin ku di Sûrî de bê amakirin weke ku dibêje proseseke ji bonî parçebûna Sûrî. Îran û Tirkî vêna qebûl kirin lê Rûsya eva ha neda xuyakirin û ser yanî mêzandina xwe ji kê ez bawer dikim çi kê em dêrik da nezelalkirin yanî divê de ku ez nepêre me yanî Putin ev da xuyakirin di wan re dîda. Eva ha gereka em bizanibin inu herema aram wextê ku tê amadekirin heremeke ji bonî parastina milet bê ser çavê me. Ev Amerîkî ew jî vê dixwazin. Bes heremeke ku ti ava kê li gor daxwaziya Tirkî inu sê milyon Penaberê Sûrî bênê û penaberê Îdlibê bênê wê dê û wa munezematê tekfîrî wana bênê hemû rojhilatê rojhilatê Foratê bi çilo îro di Efrînê de wêran kirina. Eva ha ez bi hor nakim Amerîkî vê li nû nakeve berjewendiya Amerîkî de. Lê meyzêne nuqteke dî xaleke dî ser mesela harema aram. Berpirsyarê Brîtanî bi taybet ev daxwaziya Amerîkî ye. Berpirsyarê Bratnî da xuyakirin xweşik û em dixwazin Sûriyeke federal ava kin. Ev Sûriya Federal herema Rojhilatê Foratê dikeve wê berjewendiyê de. Yanî wextê ku heremeke ewle bê yanî heremeke federal bê ewa ha berjewendiya Amerîkî dimeşênê û berjewendiya weke di Îsraîl wayî dimeşênê. Ji ber wê jî ke em di Îran vêna xweşik got weke daxwaziya Erdogan got. Ku em naxwazin ku Amerîkî di hundir wê Sûrî de bimîne bi temamî û em naxwazin ku ev munezematê yanî terorîst bimîne qesda wî na inu Kurd in yanî. Li vê dê her du alî dibêjin Amerîka Tirkî muqabilê wê naşkêt got ku em dixwazin piştgirêka de lê dibê bi warekî aştî serrast bikin. Yani tu dimezênê bazirganî tê de heye. Bes li vê dê Rûsya ne pêre ye. Ez xwe dimeyzên ev herema aram ya ewla ya ku ino Tirkî dixwazê amade kê ser seh kîlometrî ser 40 kîlometrî weke ku deh gotî ino wela heta Reqa û Dêra Zorê evna propaganda ye. Amerîkî tu cara berjewendiya wê navêna qebûl nake. Baş e doktor te behsa herêma federal kir yanî te eve tiştekî nû ye. Kar li ser herêma federal tê kirin gelo? Kar bawer nakim karekî praktîs heta niha nayê kirin bes wextê ku tilê meyzênîm hebûna Amerîka di wir de wextê ku berpirsyarî Amerîkî leşkerî beriya du roja got ku ino em leşkerê xwe timamî ji Sûrî nakişênin heta demeke gelekî dirêj û dem nehedidan tê de. Ev xaleke ku tê xuyakirin û Amerîkî wê di vê heremê de bimînin û herem ku ne federal bê jê re wê ti biryareke navdewletî wê nebê ji hebûna Amerîka di wir de. Ya di du wextê ku berpirsyarê baloza Brîtanî bi şeklekî durist do ser mîdya de got ku ino em dixwazin Sûriya federal bê. Demeke nexwest ku besen bêje bê wela heremeke ê Rojhilatê Furat bê bes ew Sûriya Federal ev sîstêma ku Amerîka her tim vê pêşkêş dike wextê ku kete Sûrî de. Yani tu lê dimeyzênî di gor di warê praktîs de ev xal jêr tê kirin bes indirect û nadeyne ser mîdya weke ku berî meselen 2015 de 2015 wextê ku Amerîka kete hundir û ev naxweşik da xuya kirin got ku em ê heta ser behrê bes piştî wê nare di mîdya de tîcare nema ser axiftin. Û Amerîk û Rûsya û Tirkiye ser vêna xweşik ser zelal sekinîn û ev projeya ha taban lawaz kirin du heta warekî. Baş e doktor, doktor divê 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 yekê de yanî çarenivîsa Rojhilatê Çemê Feratê wê çawa be? Sînaryoya herî nêzîk wê çi be? Çaresê yek ji ya emîn ser 5 kîlometra wê encûmanê yanî encûmanê xwe xwe cihî bêne amadekirin. Bê çilo îro Amerîka da xuya kirin ku ev tiştekî baş e û niha dest pê dikin ewa û hinek leşkerê Amerîkî çavnêrî kirin di hindir wê de bi navê encûmanê hewlehî yê xwecihî. Ew ser 5 kîlometre ez bi hewl dikim wê wê vêna belkî Yani ev dûr nabîn û ji xeyrî piştî serêkaniyê jî derbas bikin belkî heta Qamşo jikê ser wa 5 kîlometre bes wê yani îdara Kurdî bê. Lê doktor Tirkiye ne razî Tirkiye leşkerê hay qesed Tirkiye wê çawa warê razî kirin? Tirkiye ne razî yanî encûmena ewlekarî encûme yan jî encûmenên xwecehî hêzên xwecehî Tirkiye dibêje heman qesedê ne bi tenê cilên xwe guhertine hatine li ser sînor. Evna evna bi taybet Tirkiye wê ti cara razî nebê û Tirkiye wê her tim jikê ser mîdya xwe gelekî gurb biştexilê û Erdogan jî her tim wê daxwaziya wî na ku inu heremeka aram ava bike ku ew çavnêriyê bê bê çilo li Idlibê kir. Li Idlibê teban Rûsya çavê çavê xwe jê girt û Amerîka jikê ti axaftin ser nekirin bes li li Rojhilatê Forat Berjewendiya Amerîkî nahêle ku Tirkî bike vî de. Ev ez vîna xweşik em li vê dîşkê dizanîn. Amerîkî û wextê ku bihêlî hêzeke dî Tirkî bê û li xeyr Tirkî bê wextê ku heta rejîma Beşar jî bê wextê ku bi quwetekê bikeve hundir û de demeke li hêza berjewendiya Amerîkî û hêzê Amerîkî di wir de wê lawaz bibin û gereka derkeve ji wê dê. Yanî eva ha nahêlê ku ew biryara Amerî Tirkî dixwazê Ino heremeke aram li gor li gor daxwaziya wê na leşkerê wê na serdest bin yanî munezematê tekfîriyê ku dibin destê wê de serdest bin ev Amerîkî ti cara vê qebûl nakin û bilmunasebê divê divê de gerek min bizanibin. Yanî wextê ku Tirkî bikeve hindir û de temam wê ne wê ne leşkerê Amerîkî Tirkiyê bimeşînê heremê taban wê hinek munezematê tekfîrî bimeşînê bê çilo îro di di Idlibê di Efrînê de mineşênê Welew di bin navê leşkerê azad de bê. Eva ha Rûsya ne nekeve berjewendiya Rûsî û Emê û rejîmê de jî yanî xweşik me vê zan vê jî bizanibê. Yanî soba wextê ku em ê bêjin feradan mê cedalin bêjin û heke levhatinek di neqeba Amerîka û Tirkiyê de hate danîn û heremek jê re vala kir ku bihêlê bikeviyê de û ew munezematê em ê bicê çê leşkerê azad yanî grûp nedî anîn serdestî wê kirin Rûsya vê qebûl nake. Ji ber ku Rûsya dixwaze timam di bin destê rejîmê de be û bi taybet di bin destê Rûsya de be. Dema ke wê weke mesela Idlibê lê kirin. Ez xwe dimeyzênim û gava di dûa piştî Idlibê Efrîn e. Yanî rejîm û Rûsya Li ser Idlibê tenê nasekinin. Wê piştî wê nara Efrînê jî paqij bikin. Yanî li vê dê Amerîka, Tirkiya heta nuqte Yani nuqte doktor xaleke gelekî hêja Putin got. Rejîm wê derbasî Idlibê bibe piştî wê wê berê xwe bide Efrînê jî. Ez ez bi xwe di wê baweriyê de ma û piştî Idlibê bi taybet Rûsya wê bihêlê ku û Idlib Efrîn jî kê bê paqijkirin yanî ev na ev plana di duayê ya rejîmê yanî. Meyzên Putin çi axiftin kir li vê derê? Yani Putin dibêje dibê inu em naxwazin piştî yani piştî yani serrastkirina pirsgirêka Sûrî lazim e hemî leşkerê ku di hundirê Sûrî de gerek derkevin. Ew çi hêzê ku di hundirê Sûrî de yê derve gerek derkevin. Ew axiftina wî ne bes ji Amerîka tenê re bû, ji leşkerê Tirkî bi xwe re jî bû. Yê ku îro di Idlibê de ne di Efrînê de ne. Ew axiftin em direkt ser wê bû yanî. Yanî emeliyen wextê ku piştî siba ew hêzê leşker hêzê tekfîrî ku derkevin ji Idlibê bêsê em ê bêsê Tirkî wê li wê dê çi bikin? Bi taybet wê biryar jê rê danîn û ti ti yanî ti karê wan nema dûr da. Û gava de dua ez xwe dimeyzênim wê Efrîn bê. Bes metirsî çi di kûdê de ye kaka? Metirsî inu di di Efrînê de gelo wextê ku pevçûnek çê bibê wê weke mesela Idlibê ser rast kirin yanî bila barê leşkerî miletê me di Efrînê de wê zordestiyê û kuştinê wê na bibînê bê çilo Idlibê dibînî evina metirsî ke bi rastî Heye li vê dî de. Bes ez xwe dimeyzênim û ya Rojhilatî Foratê wê ne bile bi warekî leşkerî bê, bi warekî aştî wê bê serrastkirin û Amerîka û Rûsya bi taybet wê ser bisekinin, Tirkî wê nikar bê. Yanî ev axiftin timam ez behor nakim. Bêhtirê ku ji îro çavnêriyê dikin pevra li ser sînor di balafira de ya carna wê hinek trimbêla derbas kin meselen weke wê carê şeşê Tirkî derbas bûn dehê Amerîkî bûn yanî. Baş. Amerîka nikarê derbas bê. Leşkerê Amerîkî li wê dê amade ye. Gelo wê wê leşkerê Amerîkî xwe bikişêne ya wê bimêne bin destê leşkerê Tirkî de? Ez behor nakim ku Amerîkî wê nabihêle derbas bibe. Gelek spas Doktor Mehmûd Abbas şîrovekarê siyasî ku tu mêvanê min bû.